Sema Geddo 16 salî ye ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatibû birin, ji bo malbatê wê îro hatiye vegerandin. Dema ku hatibû birin bavê wê Fethî Geddo beşdarî bultena me ya saet 7 bûbû û bang li berpirsên Rêveberiya Xweser û Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Kobanê kiribû ku keça wî vegerînin. Sema Geddo roja 19 meha danzdan sala 2021 hatibû birin îro hate vegerandin. Belê ev dokumentên wê ne dema ku keçik hatibû birin malbata wê ev ev belge ev dokument ji me re şandibûn me jî wê demê di ekranên Rûdawê de belav kiribûn. Hevpeyvîna bavê wê li gel Rûdawê hebû behsa birina keça xwe kiribû wê demê. Îro jî bavê wê Fethî Geddo wê mîvanê me be lê wê vê carê behsa hatina keça xwe bike. Kek Fethî bi xêr hatî. Çavê te ronî bin bi rastî kêfxweş bûm. Berî niha me tu kiribûyî mîvan dema ku keça te hatibû birin. Tu gelekî xemgîn bûyî, gelekî aciz bûyî. Sema îro vegeriya dixwazim bizanibim kengî çawa keça we hate vegerandin. Ser çava silav ji Rûdaw û karmendê wê re. Walla keça me îro saet di duê nîro hat vegerandin mala xwe ya ana. Doh telîfonek ji me re hat got sibe bavê wê ya dayika wê bê wilo nuqta ji me re hedidandin û keça me vegeriya malê. Kerem bikin. Aha, negot li ku derê bû. Meselen hûn li gel Sema axifîn li ku derê bû, çawa bû rewşa wê, kê biribû, çi kiribû? Ê walla ew zaro yanî em pêr axivîn ew êna digo ewila wê ez li Qamişlê bûm, Medînet Şeba bûm û bi dû de ez neqilandim ez nizan bê ez li çi merakiza me. Yanî ew xweşik bajarê Qamişlo, sûka Qamişlo nas nake. Xeta xwe yê Hanza û xeta me dibistana xwe tenê nas dike. Zaro ye. Kerem ke. Kak Fethî kî bi we re bû alîkar ji bo vegerandina Sema? Kî alîkariya we kir? Ha, taybet tamam. Taybet ji bo vêna 17 roja hewldanin me bi dizî kirin û heme kesê camêr û kurdewar û serkirdeyê tevgera kurdî ê destê me digiyayê heta ji mukewinê erebî, mukewinê mesîhî alîkariya me me ji wan xwestin. Ê em giyan astikê wilo em bêhêvî bûn, me peyama xwe derxist û bi dû de em derketin ser ragihandinê. Ê min wê çaxê jî min got wela ez nasekinim ji ber keça min zaro ye yanî emrê wê 15 16 salî ye a di dua nexweş e û di sefê 11 ye yanî ti heq tune ye ti qanûn tune ye. Li tenişta wê jî fermandarê Qesedê weqa dibû ser wê re îtîfaqa nebirina zarokê kêmî 18 salî û berî wê jî menesa Cinêv hatibû tewqîqkirin ji qîbelê YPK'ê. Me jî hewldanê xwe kirin bi mafê merova ve, bi çalakvana ve, bi partiya ve, xelkê îdara zatî, mekteba Berêz Mezlûm me heme hewldanê xwe kirin û ez jî di vê derbarê de ez spasiya heme kesê alîkariya me kir û ez banga xwe ji Rûdaw re dişînim, ez dibêjim ev kiryar nakeve xizmeta kurdewariyê de, nakeve xizmeta pêşeroj a va keç û xortê me de, wek dubare ez dikim ev keç û xort bera bibin muhendis, bera bibin textor, ew pêşeroja Kurdistana Sûrî ye. Ez ne nû bavê Sema me, ez bavê hemik keç û xort û zarokê xetifandî, ez bavê tevda me wek siyasetmedar, wek çalakvan, ez car dî ban îdara zatî dikim, ban ciwanê şoreşger dikim, ban PYD dikim, ban tevgera kurdî dikim, ban saziyê mafê zarokê, riayet umûme û tifûle dikim. Ev karaya. Dûrketina yekrêzî û civata kurdî yê bahwer bik tadê li wa dike nefêdê li wa dike. Taybet kesek bi we re bû alîkar kek Fethî. Çima ez dipirsim? Zanî çima ez dipirsim? Ji ber ku heta na gelek gelek ciwan hene hîn hemî cîhat hîn dûrî mala xwe ne. Meselen çima ez dibêjim? Ji bo ku ji wan re jî belkî rêyek were vekirin û ew jî zarokên xwe bibînin, zarokên wan jî li wan were vegerandin. Yanî pirsê ez bi rengekî din bikim. Malbatên din yên ku zarokên wan hatine birin çawa dikarin careke din zarokên xwe bibînin? Berxwedana kar bikin, istimrariya kar bikin, li heme dergeha xînin. Kesê wetenî Sûrî, kesê Kurdî, kesê ofîsê mafê merova te te anî bîra min jî dewrek mekteba Hesekiya Riayet Tufûle hebû hîmayeta wêna ew jî dewrik kirin spasiya wa em jî dikin dewrik wa hebû bi taybetî ku hebû em ez ji va xelkê bav û qîzê kesê xetifandî Yanî ne wela kar careke û muhima min întiha bû ya çûm çalakek min kir miqabilî UN ya carekê min di ragihandinê na divê em xwediyê zarokê xwe bin, zarokê me ji wilo bihatir in divê berdewam bikin. Ez yek ji kesê berdewamê bûm û ez ê nesekinî ba maya. Okey. Niha tenduristiya Sema çawa ye? Rewşa wê çawa ye? Walla sema tenduristiya wê berê hûrik e bes wilo ca hûriktir bûye madê wê zirtir bûye zîîftir bûye nekisî ye sema dibêje dibêj roja ewil de ez digiriyam û jî pêş min nedikirin yanî mixabin. Belê zor zor spas bavê Sema Geddo ew keça 16 salî ku ciwanê şoreşger biribûn û îro vegeriya mala xwe Fethî Geddo ji Qamişlo mîvanê me bû.